Avakirina mala rewşenbîrî û civakî li komelgeha Borik Serimnehya Sinûnê ve hat vekirin. Ama vegerina grûpekî tiqafî ye. Li micem'ê Borik de û me dîte ke 2000 3000 zilam meselen ji kêmayî ve li gund de ye û tiştekî wiha li gund de nebû bi rastî û ev pê şeş sal e bi dewratê tetwîr de, dewratê diresim, dewratê her tiştekî ke tu bînî ev munezemat ew dikin em dikin tewî û mecanî. Îja me fikreke te serê me de me got em bigine grûpek û bi navê grûp meselen em vî tiştî li gund de bikin û da bîtir berçav bibe û cihekî karibe meselen dema vî grûpî jî bike gelekî baş e. Ji ber ev grûp grûpekî tiqafî ye. Evro em hatine vekirina beytekî teqafî di gundê Borika. Mecmûeka şebabên me xwe gihandeye ku di vî vekin. Em karibin xilmeta miletê xwe bikin, dengê wan bigihîne cihê peywendîdar, dengê wan bigihîne cihê rewşenbîr û cihê serkeftî wan. Hedefa me pêşkeftina a vî şebabên nû ye, pêşkeftinika paşerojika wan hebe, karibin em karibin dengê vî gundî, dengê van cîlê nû tê bigihîne cihekî bilind. Ev mala hat vekirin û çêkirin, armanc jî ji wê yekê ye, da ku arîşe û pêtiviyê vê komelgehê bi sanahîtir lê bên. A pîroz e lêkê ma ne ev bêtê teqafî û îctimaî vebû û li micemeyê borik. Em jî kêfxweş in muxtar û wucuha û şebab û qîç û ewê me jî mişareke bi vî bêtê teqafî re û îctimaî re bikin. Gelek em kêfxweş in bernamecê di wiha û bêtê teqafî vebê li van şebab û qîça wan re û me dê vî mibaderê ji van bêhtir jî hebin ev şebab û qîç û xortên me jî mişarekê vê bikin û cuha û mitheqefînê dima û muxtar wew jî ew gelek şorekî mihoma û gelekî qencij ma minteqê himê re. Li vê ahinga hatî sazkirin tê de behsa rewşa Şingal ya civakî, hunerî û rewşenbîrî hat kirin û her wisa li ber dengê mozîka reseniya Şingalê. Selma Bişar Var Media, Komelgeha Borik. Dimahîk axiftin ya varê ye.